Ev der Keleha Helebê ye. Yek ji kelehên herî kevin yê cîhanê ye û dikeve naverasta bajarê Helebê. Beşek jî ji kelehê ji ber şerê ku heye wêran bûye. Li ser vê kelehê mirov dikare bi rehetî dîmenên wêrankirî yên taxên Helebê jî bibîne. Dû û dûman li ser pirraniya tax bilind dibe. Rojane balafirên hikûmeta Sûrî û yên Rûsî nêzîkî sih carî li ser van taxan difirin. Li gor amarên fermî yên Neteweyên Yekbûyî heta destpêka sala 2015 zêdetirî 17,000 kes li vî bajarê wêrankirî hatine kuştin, dibe ku hejmar hîn zêdetir be. Her wiha zêdetirî yek milyon kes koçber bûne, bûne penaber, bi derve de ketine û berê xwe dane sînoran. Em ê ji vê taxê derbasî nava taxa Şêxmeqsûd bibin, binêrin ka li Şêxmeqsûd rewş çi ye û li Şêxmeqsûd çi diqewime. Li taxa Şêxmeqsûd ku yek ji taxên herî mezin yên stratejîk yên Helebê ye, hem opozisyon hem jî hikûmeta Sûriyê çavên xwe berdane ser vê taxê. Balafirên hikûmeta Sûriyê û yên Rûsî bi berdewamî li çekdarên Îslamî yên ku li vê taxê ne li derdora van taxane didin. Ji ber ku rêya Kastêlo û ya Şêxmeqsûd li pêşiya wan bigirin û nehêlin ku ew hêzên Îslamî derbasî nava taxa Şêxmeqsûd bibin. Yanî Şêxmeqsûd ketiye nava du agiran, agirê hikûmeta Sûriyê ku li aliyê rojhilat taxa Eşrefiyê kontrol kiriye û agirê çekdarên Îslamî ew jî li rojhilat û bakurê rojhilatê wê taxê cih digirin. Ezmanê Helebê ji balafirên Rûsî û yên Sûrî vala ne. Piştî ku YPG Seken Şebabî taxa Seken Şebabî kontrol kir ku dikeve bakurê rojavayê taxa Şêx Meqsûd û hikûmetê jî Kastêlo kontrol kir. Êdî opozisyon ji taxa Bustan Paşa û taxa Cendûl topên giran davêjin ser Cihên ku hêzên opozisyonê li wan derane. Ev topên cehennem yên grûpên îslamî ne ku bi cerên gazê hatine çêkirin, li malên sivîlan dikevin. Xelkê sivîl rojane dibin qurbanî. Rewş ew qasî li vê taxê xerab bûye, bûye cehennem, xelk êdî li nanê xwe yê rojane heyirî maye. Alîkarî kêm derbas dibe û derman jî Pir bi zehmetî bi dest welatiyan dikeve. Şîrê zarokan jî qet peyda nabe. Niha beşekî zêde ji taxa Kurdan, taxa Şêx Meqsûd wêran bûye. Ji xwe pirraniya Kurdên vê taxê bi esil Kurdên Efrînê û yên Kobanê ne. Hinek ji wan li gel destpêkirina şer vegeriyane Kobanê û Efrînê. Heta niha jî hejmareke mezin ji xelkê sivîl li vê taxa Şêx Meqsûd ya wêrankirî dimîne.